Dê îro em ê bi hev re di vê festîvalê de temaşe bikin. Niha jî hinek şanogerê me hene wa dê tiştin bi ser xwe dakirine. Fermo Zeredeşt Kar. Xorto rûne rûne. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Yên ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesên ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesê ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesên ji bîr kirî ji bîr nakin. Yê dîn ne ez im. Yê dîn ne ez im. Yê dîn hûn in. Yê dîn hûn in. Ez derman naxwim. Ji ber ku ez nedîm. Hûn yê dîn in. Hûn yê dîn in. Hûn û gerdûna xwe ya gemarî yê dîn in. Lê ez, ez bi aqil im. Ez bi hiş im. Pir caran radikevim. Pir caran radikevim û naxwazim şiyar bibim. Pir caran bûme ê wî. Ez pir caran bûme ê wî. Li ser rêkan, li balfirxaneyan, li westîgehan û li ser riyan. Li bakirina destan ji bîr nakim. Û giriyê berê ketinê ji bîr nakim. Giriyê berê ketinê ji bîr nakim. Na! Ti carî ji bîr nakim. Lê. dixwazim bi tenê bim. Dixwazim bi tenê bim. Erê! Ez dixwazim bi tenê bim. Ez naxwazim ji bîr kirî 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 bim. Merhaba ji we re. Tev bi xêr hatine. Yek ji rê dûr hatine yek li vê derê. Weke ez dibihîzim hinek ji sibê de hatine. Ji vê derê jî ji bo pertalê silavê xwe dişînin. Her kesê ki dilê wî ji bo azadiyê û ji bo eşqê lê dixe. Ya rast em hemû teraf in. Lê bibe terafê terafê xwe, bibe terefê ketiyê xwe, bira ketî nemînin, em bibin ref. Weke hûn dizanin em zarok û ji bermayiyê ê fermanan in. Lewma navê helbestê kirî ferman. Fermano bila min jî bikujin û xwîna min li eniya te û li kevrê reş be. Lê ez dizanim xwîna min dê qedera reş neguherî. Me bihayê jiyanê bi xwîna xwe da. Êdî mirin me natirsî. Fermano me navê te kir ferman. Birîn maye bê derman. Te bila min jî bişewitînin û xweliya min vê birînê bikewîn. Da ku êşa me kişand tu kes tu kes nebîne û tu êş nikaribe te bitewîne. Fermano. Tu bû zarokê zaroka fermana xasa ziwa, çavê ji girî ziwa û gor, laşê birçî û pêsîrên wiçî û gund û bajarê vala. Te ka ez ê strana te ji kê re bilobînim fermano yê kuştî çû yê din jî bi saxî mirî. Fermano de binase û bijî. Bila tariya şevê te netirsîne. Te bi kenê xwe, bi kenê xwe bila tu hêz nikaribe kenê te ji te bistîne. Fermano navê te êş e lê destpêk û dawiya jiyanê jî êş e. Di nîvî de, di nîvî de tu êşê biêşînî. De bibişkive nava jiyanê weke gula. Bergeha te şems e, roj e û tu hêz nikare strana te ji me bistî. Xwest lêkolîn piçekî dereng ma ji ber çend amûrên ne amûra ku dixwazim piçekî sound çêkirin piçekî gerek e. Dîsa lêkolînê ji bo dixwazin. Navê hevalê xwe Xemûba Elî ser defê û Azad heye ser tembûrê û Zîpan ser kemanê û ez jî Ronas Şêxmûs ser. Tiştekî bêjim. Berî nêzîkî sê çar sala wek vê festîvalê me li Qamişlo derxistibû, festîvala biharê bû. Dîsa Ronas û Sîpan û Elî û ez jî bi ware bûm. Niha dîmenek gelekî xweşik e jî û gelekî xemgîn e ku piştî çar salan em dîsa li hevdu li vir dibînin lê dîsa jî bi xweşî ji bo çandê, ji bo hunerê, ji bo muzîka kurdî gelekî spas dikim. Beşdarên hêja hevgirtina Rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê çalakiyê wêna berdewam dikin 23 meha pênca jî Çalakiya ku wêna li bajarê Münsterê heye ji xwe ye vexwendin bi rengekî fermî jî ji we re werin şandin. Di destên xwe de li tiliyên te. Şêwdar baş bin. Ji mêj ve. Ji mêj ve ji xavika xwe dûr bûm. Ne pêşiya wisa geş. Gulgenim ji nava destên min nedişemitîn, li ser miriyan nagirîn. Û ji nişka ve xwestekên xwas bi rê de çûn û ez hiştim. Xwe li xwe vedihewînim û bi te re dijîm. Fredrîkê piyanîst çawa navê te zanîbû, movik bi movik di guhê min de lê dide. Xalxalok bi tiriya min vehilkişiya û çû. Qey diya min nanek nedabû belengazekî. Piştî çi tu hatî çi? Çawa salên çûyî wisa girs bitewînim? Ev keya di laş de kê zane ku aram e? Dîsa dîsa şev hevalên dilsoz tîne bîrê, kêlikên reviyayî kin bawirên bilez, xwestekên nerm mîna çerm. Hîn hîna kîm di quntara demê de ye, bi behaneyan dijîn ev rojên qelew. Navnîşan Seyran e, naverok jî ji xwe semmiyan e. Dem baş serçava, navê min Alan Pîrê ye, ez jî endamê Komîteya Çalakiyan im di Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di şaxê Ewropayê. Îro me ev Festîvala Çand û Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Wuppertal li Almanyayê li dar xist. Di derbarê amadekariyan de me gelek amadekarî jêr kir heyanî ku em me karîbû em vê festîvalê li vî bajarî li dar bixin. Ji xwe wekû hûn zanin ev ya festîvala çaremîn e ya ku em li dar dixin û tiştê herî taybet û û balkêş yê ku hêjayî gotinê ye ku ev festîval paralêl wilo jî anha li Qamişlo li dar dikeve cardî di heman demê de di heman Di heman kêlîkê de. Di derbarê amadekariyan de komîteya me ya kargêr ya Şaxê Ewropayê em em bêhtirî pênc şeş cara li hev civiyan û di van civînên xwe yên girtî de me dest pê kir ku em ji amadekariyê ji va ji vê festîvalê re bikin ji bo ku bi awayekî rêk û pêk û baş here serî. Ji xwe hêjayî gotinê jî ku îro Hazir û mêvan û beşdar ne tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne lê belê ji perçeyên din yê Kurdistanê jî tên wekû Bakur û Başûr û Rojhilat ew jî wekû mêvan û beşdarên zempolîk lê hazir bûn û hin helbest û hin gotarên xwe jî lê xwendin. Ev jî cihê şanaziyê şanaziyê bo bi rastî. Wekî din jî me li vê de îro li Wuppertal, Wêneyek din pêşkêş kir ku. Em tenê li vir li Ewropayê ne tenê ew wêneyên leşkerî me daxuyanî kir lê belê me dî karekî rewşenbîrane jî tê kirin li Ewropayê ji Kurda ve tê kirin. Û bi rastî bi rêk û pêk e û xwezî em sala bê jî û salên dû de jî li ser ber bi çêtir ve û ber bi baştir ve em wekû van festîval û mehricanên çand û hunerê li dar bixin. Navê min Zozan e. Zozan Hesaf ji Qamişlo me. Ev cara yekê ez têm bi hevgirtina hon. Gelkî ez kêfxweş im tişkî wilo hazir dibim û yanî tişkî xweş ku Kurd xwe bidin xuyakirin nehew çekê eskerî û leşkerî tim navê Kurd çiya û şer girêdayî ye. Tişkî gelkî xweş e ku bi çand û huner û bi vê rewşenbîrî. Ez dibînim gelkî xweş e gelek carî van hevgirtina çê bibin û bêtir xelk beşdarî wê bibin yanî hem yanî ev kar firetir bibe ji ber ku yanî tim û daîm em tim kêm bûn ziman aliyê zimanî di kurdî de meselen yanî ev tiştê wilo ez dibînim alîkariya me ro dike hem me dide naskirin û çi ji me çûbû meselen yanî tiştê yanî gelek tişta pêş me dikin mesela ez nizanim çi bê. Bibînin bêtir têkilî çêdibe, peywendî çêdibe û ev hêzekî dide mirov li ku vî warî de bêtir xebat bike û ew deme deme berî çû êdî qada me jê gel wan kesan kêm bixebite. Ez dibînim yanî hevgirtinê wilo gelek çê bibin mesela bêtir mirov hevdû nas dike yanî Zimanê min Kurdî ne gelek. Dîsa dikar bêj. Benim wilo hevdîtinê wilo çê bibin gelek bêtir mero hevdû nas bike mero helbestvana nas bike mero aj nêzîk dibîne yanî tiştê wilo hez didin mero gi mero bêtir xwe li pêş bixe mesela yanî mero zimanê xwe pêş bixe yanî ez tim ez jî datînim helbesta bes tenê bi zimanê erebî yanî ez dixwazim bêtir kurdî binivîsînim bes Gelkî kêm im di vî alî de ji bo lo yanî ev tişta aliyê me ro dike bêtir me ro nêzîkî yanî me ro bi helbestwana re me ro hem tim têkiliya me ro bi êdin re giş kurdî ye yanî ev tişta ya aliyê me ro dike gelkî ez yanî. Tu îşaretê bidime ez Reşîd Hiso Serokê Hevgirtinê Şaxê Ewropa şêwekar im. Tiştê ku ez dixwazim li ser îroj bêjim li ser vê festivalê ji xwe taybetmendiya vê festivalê ya çaremîn ya çand û hunerê ya Rojava ku îro li Wuppertal her wiha li Qamişlo di eynî demê de di eynî wextê de li dar dikeve. Îro ez pir kêfxweş im ku jimarek mezin ji helbestvana, nivîskar, şêwekar em bêjin muzîsyên amade bûn li vê de û gelek mêvan. Di eynê demê de bi qasî vê jimarê 10 qat belkî li Rojava Hevala ez agahdar kirim ku li wê dekê jî pir bi rêk û pêk bi rê videre. Ji xwe wekû hûn dizanin ji me re pir girîng e ku ev festivalê wilo ji bona ku em bêjin rewşenbîrê me Hinkî bigihên hevdû çiqa ku bigihên hev fêrî em bêjin karê organîzê dibin û berhemê xwe bi hev diguhezin yan jî li hev guhdar dikin û di wir de ez bawer im tiştnî nû tiştnî cuda tên hewlê. Tiştê ê din ê ku gerek em piçekî li ser terkîz bikin bi rastî ji xwe wek hûn dibînin Ev festival baş bi rêk û pêk dere tê bi kar birêv dere lê em dixwazin di mehrecanê bê de. Em bêtir yan jî baştir xwe organîze bikin, em baştir karibin fêstivalnî cîhanî li dar xin. Di taybetmendiya vê fêstivalê de yan jî fêstivalên Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistan li dar dixe, her salê mêvanekî rûmetê, mêvanekî biyanî.